Nawkê Tajdînê Hemedê Elî Hemedê Elî. Duruma me va xuyayî vay ev alav ki şewitîne zaten me xelas kirine vanan ew jî şewitandîne. Zaten ma tişt nema. Ka va xaniye biner zaten tişt namîne. Ma ka çi? Ne ka ma çi? Sima yok. Öyle vini bu hala bu acele. İşte çok. خود elektrik elektrik. Oraya elektrik yani şimdi. Wala sibê zû em rabûn min keçika xwe bir rehabilitasyonê cawê jî çû dehlê tûtinê biçine. Du xwe hêwê li vir paldayî mabûn. Di em derketin û pê di wê esnayê 10 deqa de xeber ji ber hat got dûman ji mala we derdikeve. İhtimalek mezin jî ji buzdolabî ye. Çünkü fîşa buzdolabî tenê teqmiş kirîbû. Û yayîn bû millet mala wan ava bilê vehewiyan nikarîbû vemirandana. İtfaiye hat vemirand. Erê cîran û itfaiye tev lê vehewiyan. İmkanê itfaiye jî tiştê bi destê hat kir. Pêwê jî jandarma hat tûtenaxê xwe girtiye. Erê tişkî me zaten nemaye awayê xanî li ber çavayê ye. Çi nivîn hebû buzdolabî, televîzyon, klîma giş giş çûye. Odak tenê bû ama me bi çik jî qullamış dikir. Mutfak olarak jî me qullamış dikir. Ne alavê mutfakê man û ne em qullamış bikin. Ciya raketina me zaten tineyna em li nav malan in. Em yetkiliya yardımê dixwazin. Ev olay jî ji ceylanê qeleqilmiş bûyî. Ceylana me ji trafo de sorun tê de ye. Toprak û ceylan yek e. Niha nav gund bi deha mal wê wê şiklê qulanmış dikin. Yek buzdolabî dest xwe da vê buzdolabiya xwe ceylan wî digire. Sorun ji kat ji trafo sorun heye. Wexta devlet bê yetkiliyê wê bê lê biner elektrik lê biner wê jê fehm bike. Zaten ceylan ji trafo de xurt bû û qels bû. Xurt bûyê kes di hundir tine yê fîşa buzdolabî jî derxîne ev felaket hatî serê me Xwedê Teala nîne serê ti kesekî. Em dixwazin te daş bê vê sorunê hal bike mala ti kesekî dinê neşewitiye. Bereqe qissa zaman bê lê binerin li trafo binerin. Ma van zaten ber çavayî her tişt û her kes dibîne yanî em çi ke dixwazin. Şol alavê me tişt nema. Kişû şewitîn, buzdolabî, bu televîzyon, klîma, elektrik û süpürgesi yani him em mutfak qullamış dikir, him em oda qullamış dikir. Alavê mutfakê jî çû, alavê yani tê em rûnê em rûnê, tê de em rakevin, kiştik çû. Em ji nav mala de ne, mesela em madûr in, em yardım ke dixwazin. Yani mala kesî neşewite, yani zor e. Tişkî pir zor e, tişkî wanî em tişkî yani yardım ke em ji wan dixwazin, yani yardım bi me bikin ew zanî yani xêra wan teşekkür dikim. Şükür ji Xwedê re elhamdülillah axakê yani ew zarê min ne derxanî de bû çünkü ez ne li malê bûm bavê wan ne li malê bû keçik en keçika me engelî axakê ne li malê bû ew jî teseliya me çünkü çika me em ji axakê zarê me ne li malê bûn. Wça zarê me Xwedê nek li derxanî de banaya em ê çawa bikiranaya elhamdülillah şükür zarê min nehat yani ne derxanî de bû ji derve pal dabûn. Xanî jî nayê me ê bisilmana ew me xistû bûne goş xwe tê tu jî mesela yani yaşama xwe tê bik heya hûn tê derkevin. Em jî yani di vê xaniya de ma yani bisilmana ew jî madûr bûn ji aliyê xanî de. Û em jî madûr bûn yani em jî ez û zilamê xwe zilamê başqa li nav mala de ye ez başqa li nav mala de me. Sê hebê zarokê min jî hene ew zarê min ser oqûmî dikin mektebê dixwînin. Zaten adin an biçûka me engelî ye. Em jî heyîrê me çawa bikin me çilo bikin. İnşallah hedesine dengê em her yetkiliya yetkili yardım kê bikin îşkî bikin yani ma destê Xwedê de zaten destê wan de tişkî wanî.